Rêxistinên hiqûqî yên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê diyar kirin ku hedefgirtina sivîlan û qadên jiyanî yên di êrîşên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê sûcê şer e û bang li dewleta Tirk kirin ku li gorî peymanên navneteweyî tevbigere. Şaxa Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê ya Stenbolê, Şaxa Komeleya Hiqûqnasên Hemdem a Stenbolê piştevaniya parêzeran Hiqûqnasên ji bo Demokrasiyê, Weqfa Lêkolînên Hiqûq û Civakê têkildarî êrîşên dewleta Tirk ên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dane destpêkirin, daxuyaniyeke nivîskî weşandin. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku êrîşa li dijî sivîlan, avahî û mal û milk sûcên şer e. Her wiha hate diyarkirin binpêkirina mafên bingehîn ên gel nayê qebûlkirin û wiha hate gotin, Em weke saziyên hiqûqê bang li Tirkiyê dikin ku li gorî peymanên navneteweyî ku alîgirên wan e tev bigerin, dawî li êrîşan bîne û pirsgirêka Kurd a bûye pirsgirêkeke navneteweyî bi muxatabên wan re di çarçoveya aştiyê de çareser bikin.